إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Em ê înşallah îşev pê derza xwe ya tewhîdê ya di dua dewam kin. Derza me înşallah îşev em ê ser şertê tewhîdê û mana tewhîdê çi ye em ê ser wê ştexilin. Derza pêşî de me got tewhîd çima wilqasî önemlî ye. Me gote asl sebebê ku însan hatine dinyayê, hîkmetê ku hatine dinyayê tewhîd e. Piştre me got hemû resûl ji Adem heta Muhammed aleyhim selam ê ku hatine cem însana re hatine de tewhîdê bêjine însana en i'budullah ve çtenibut tağut me got. De îmana xwe tek Rebbê heq Allah re bênin û hemû şirka red û înkar bikin, hemû tağuta înkar bikin. Payra me got însan yanî çima tewhîd wilqasî önemlî ye? Me gote bê tewhîd emelê we nayne qebûl kirtin. Me gote ku tewhîd nebe û nikane bikevne cennetê, çunkî sebebê ku hûn bikevne cennetê tewhîd e. Payra me got dua însanê muwehhîd e ê wê tewhîdê qebûl kirtine û bi wê nake emel dikin, duaya wa însana tê qebûlkirtin, însanê ku vê tewhîdê fehm bike, zaten ev tewhîd aslê dînê îslamê ye, hemû ku pêgamber ser vê hatibin, însan ji bona vê tewhîdê hatibin, ev aslê dînê îslamê ye û însan vê tewhîdê fehm bike, bixe heyata xwe de, ew însan nava emniyetê de ye. Înşallah berî ez vêga pê mana tewhîdê û şertê tewhîdê devam bikim, Ez dixwazim ez tişkî bêjime we. Meyzinin ferqa me û însanê ê berî vêga sehabe bin yan peygamberê berî vêga bin ê guhatine ferqa me heye. Wa însana wextê tewhîd fehm digirtin yan wextê la îlahe îllallah digotin heyata we tegîştibû. Lakîn wextê em îşev dibêjine la îlahe îllallah em ne mana wê zanin ne heyata me degîştibê ne tiştik ferqlî dibê. Tamam. Meyzinin tewhîd însanê berî vêga tewhîdê çi fehm dikirin û însanê vêga tewhîdê çi fehm dikin. Însanê berî vêga wextê digotine la îlahe îllallah heval dibûne duşman, duşman dibûne heval. Heyata wa degîşt bû. Tiştê ku berî vêga dikirtin nema dikirtin. Tamam. Eşîretê xwe, irqbûna xwe, örf û adetê ê ku heram û şirk bûn pê carkê red kirtine. Mêzê mîsalek heye Omer îbn Xettab min hemû nas dikin. Nêta wî hebû pêgamberê me bikuje. Derket. Herê pêgamberê me bikuje pere dikeve mala xwa xwe de. Wir Quranê dixwînin. Omer wextê his dike pê nêta pîs derket, pê nêta xerabûyî derket, herê pêgamberê me bikuje. Pere wir dibê musliman dibêje la îlahe îllallah, pere divegerê cem muşrîkan, dibêje muşrîkan hûn duşmanê min in. Ez hemû putê we, esnamê we ez red dikim qebûl nakim. Neqeba saniya de kengî wê ştexaliya la îlahe îllallah got, heyata wî de gîş bû. Çima? Çunkî wa zanîbû la îlahe îllallah çi ye. Bîlal e. Bîlal el Habeşî hûn hemû nas dikin elo. Wextê bû Musliman Umeyye îbn Xelef gotiye tu koleyê reş yanî kesî te nîne tu dibê Musliman ka bisekine ez ê vêga çik me te. Wî wellahî Xwedê nesîb bike hûn herne Mekke û Medîne wextê hûn nîro herne nava wê çolê ew qûma wir wil qasî germ e hûn pê lingê xwe nikane deqeke tenê ser wê qûmê bisekinin wil qasî germ e ew der çi dikin Bîlal tazî dikin wî tavêjine ser wê qûmê kevirkî bizin tavêjine serê û dibêjine dînê xwe gerî vegere dînê Muhammed qebûl neke ew çi dibêje Ehed Ehed Ehed. Dibêje Xweda tek e, Xweda tek e, Xweda tek e. Hemû tişkî dî ne tek Xwedakî tene ye, heq e. Bîlal pere dibêje ku ez xeber kedî zanîbane ji Ehed pê ve ku ev muşrik hê gelek qeherîbane ez ê xeber kedî gotbane ema tek ez xebera Ehed nas dikirtim. Ehed, Xweda tek e. Bewlo min hep wê nakê tekrar dikim. Meyzênin, eceba va însana çi vê kelîmeya La îlahe îllallah fehm dikir û em çi fehm dikin? Ev însan îşkence dibûn, wa dikuştin wê kelîmê nedivegeran. Wa çi vê kelîmê de dît? Yanî va vê kelîmê wilo nedigot wilo sivik. Meyzin însanê îşev hevalkî me heye digot xaltîka wî Tespîh rojê de 5000 cara dibêje La ilahe illallah. Rokê wî jî çûye gotiye xaltîkê Te vêga mana La ilahe illallah zanê? Wê jî gotiye kurê min vêga mana wê nizam ama tişkî weka yanî Xwedê bizina. Însan rojê 5000 cara dibêje La ilahe illallah û mana La ilahe illallah nizane. Însanê îşev her ne memleketê me meyzin derkevin şerabê difiroşin belkî bin masê de tesbîha xwe dikişin dibêje La ilahe illallah, La ilahe illallah. Însanê îşev wextê dikevine parlamento Wextê qanûna qarşê şerîata Rebbê me, qarşê qanûnê Xwedê Quranê dibêjin, faîz, zina helal dikin, hemû qanûna degîş dikin, ê Quranê qebûl nakin, dibêjine la îlahe îllallah. Ew zilam çi mêş dike, dibêje la îlahe îllallah. Ev însan maniya la îlahe îllallah fehm nekirine. Lakîn însanê berê vêga va kelîma zehf baş fehm dikirtin. Za îşev ji bo name la îlahe îllallah bûye slogan, ser zimanê me ye. Ser zimanê me ye la ilahe illallah işte la ilahe illallah wilo sivik em dibêjin. Lakîn ev kelîma la ilahe illallah dinya û azman ser va kelîma ye. Roja qiyametê wextê hûn hat cem Rabbê xwe û nava mîzanê de gunhê we hemû gunhê we bikevine mîzanê de û ailê dî ê mîzanê la ilahe illallah wir de bê ew la ilahe illallah girantir hemû gunhê we ne. Tamam. Ev xebera la ilahe illallah xebereke zehf giran e û mana vê zehf heye. Tamam. Meyzinin Peygamberê me aleyhissalatu vesselam hem düşmanı berî vêga zanîbûn mana la ilahe illallah çi ye. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam ez xwe me mîsalekê bidim wextê berî bê peygamber Muhammed bin Abdullah bû. Nelo. Muhammed kurê Abdullah el Emîn bû. Her kes her însanê Mekke hiş Muhammed kirdin aleyhisselam. Wextê peygamberê me re ticaret kirdin çavê xwe asêt kirdin digotin ev zilam Hîç hîla nake. Wextê emanetê we hebûn, diçûn dane cem peygamber digotine ber cem te bê. Wî guvemîş dikirtin çunke. Peygamberê me keça kî re xwestibane bizewce kes nedigotine na çunke yekî efendî bû ahlaqlî bû. Tamam. Heta wextê ew Kabe dîsa înşat dikin hemû eşîret û ailê qebîlê ê Mekke pev diçin. Bijne ew ê wî ew ê kî wî kevirê Hecer Hecer Hecerul Eswed Ew kevirê Îbrahîm ê esl mana wî Kabe de ew ê kî xê nav de. Hemû eşîret bêje heqê me ye. En son çarekê dibîn dibêjine hemû qebîle. Got Muhammed bixî em ê hemû vê nakê qebûl kin. Yanî Muhammed hemû însan wî guvemîşt bûn. Yanî hîç nedigotina derewa dikin, hîç derewa nedikir. Eceba çi bû piştî ku bû peygamber Ev însan bû derewcî, gotina pere derewa dike, sîhrê dike, serê wî hate şûştin, serê zaroka dişo çunkî zarok qaşê dê bavê xwe ra dike, har dike. Digotina ev însan gelek em ê bikujin, pere ew ji memlaketê wî avêtin. Ev çi bû vê peygamberî piştre însanî ku hemû ê ku hiş jê dikirin pê carekê bûne duşmanê wî. Yanî eceba ev peygamber haşa we kella ehlaqê wî degîşt bû, bû însankî xerab. Na asla. Çima? Kelîmeke tenê bû. La ilahe illallah. La ilahe illallah digot hemû însan bûne düşmanê wî. Çünkü düşmanê wî zanîbûn manaya la ilahe illallah çi ye. Peygamber wextê digote la ilahe illallah digote ez putê wa, esnamê wa, hemû gonc wa re hîzmet û îbadetê dikin, ez wa nakî înkar û red dikim. Win qanûnê Xwedê qebûl nakin. Win faîza dikin, win însana zulm dikin, ez va hemûka qebûl nakim. Çünkü tek Rebbê me heq Allah ez tek wî re îbadet û hîzmetê dikim û ez qanûnê wî tek qebûl dikim. Însan va qebûl nedikirtin. Bewlê gotinê tu însankî xerab î. Îşev wextê însan tewhîdê fehm dikin zehf bira û xwê me hene. Wextê dikevine vê tewhîdê wextê fehm dikin bere dê bavê we qarşê we tên dibêjine serê we hatiye şûştin. Wellahî mêzinin ferqa muşrikê berî vêge û ferqa muşrikê îşev hîç nîne. Weke hev in heta ştexalî we cane tam weke hev in. Eynî weke çilo qarşê peygamber tên, wextê hûn bikirine vê tewhîdê de ew ê qarşê we jî ên. Mêzinin ez dixwazim mîsalekê ji Quranê bidime wan, însanê berî vêga çilo vê tewhîdê fehm dikirtin û çilo heyata xwe dane vê tewhîdê û em îşev çilo vê vê la ilahe illallah vê xebera la ilahe illallah fehm dikin. Mêzinin wextê Mûsa diçe cem Firewn. Ev mesela Benî Îsraîl örnek e ji bo me. Çunkî Rebbê me hep bêje dîqat bikin wî jî nebine weke Benî Îsraîl. Mûsa çi cem Firavun, Firavun jî dibêje Mûsa, ey Mûsa, tu dibêje tu peygamberî dikarê mucîza bêne, meyzina, ez jî karim mucîza bênim. Çunku Firavun digote ez Xweda me, ene rabbukumul a'la haşa, digote ez Xwedayê we ê en bizin im, ê en mizin Xwedayê we ez im. Tamam, Firavun lo digot. Payra Firavun dibêje Mûsa, ê wera em ê rokê bellîkirina em ê bag hemû însana tu mucize xwe şanî bike, ez ê ez jî mucize xwe şanî te kim, em ê meyzênin kî ser rêya heq e. Mûsa jî dibêje temam. Firavun jî sihirbazê wî hene, di bakê sihirbazê xwe ê got sihirê dikin, di bakê wa ew sihirbaz têne cem Mûsa. Ev ayet vêce tê. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين Ey Firavun, wextê em qarşê Mûsa qizinç bikin, dê çi dê me? Yanî ew ê fêda wê ji bona me çi ye? Nelo. Firavun çi dibêje? Dibêje qale naam ve innekum leminel muqarrabin. Tabii ez ê ez ê qizinç dime we. Ez ê fêda we dime we. Hûn qizinç bikin, ez ê we nêzîkî xwe kim. Le muqarrabin. Ez ê we nêzîkî xwe kim. Hûn zane ev mana nêzîkî xwe çi ye? Yanî ez herime ku hûn ê hûn jî min re ên. Însan xwe tê qarşiyê min saygilî min qarşî we jî saygilî bim. Ew hûn herine ku pere hûn karine bêjin ez zilamê dewletê me. Tamam însanê özel. Kêfa wa dat. Mêzin qusura me mêzin vê kelîmê îşev însanê reîsê dewletê ka mêzinin ku dê reîsê ev taxût hebin heb dora wa kûçik hene. Ev kûçikê ê sêhrbaz hene. Tamam? Ev sêhrbazê îşev şêxê sexte ne û xocayê sexte ne. Ev xoca û sexte dora ve taxûta ne. Ev taxût kîjan zulmê dikin, ev sêhrbaz hemen derdikevin dibêjine ev tiştê wilo çêdibin yanî îşev zeman degîş bûye. Çi herambûnê dike ev sêhrbazê dora wî wî mudafa dikin. Hep wî mudafa dikin, hep wî mudafa dikin. Ew çi çap çêdikin hîç Nabînin, wî nakî mudafa dikin. Ê pay re çi dibê? Ê ew nêzîkî xwe dibin, diçine ku ew jî ware tên, qenalê wa hene karine serbest televîzyona de biştexilin, herne ku serbest in. Ne no. Eynî çaxê zemanê Fîrewn de îşev jî ev sihêrbaz, ev xoca û şêxê sexte hene. Pay re xwe toplamîş dikin. Ew sihêrbasê Fîrewn sihêra xwe vedikin. Pere Mûsa dirajê asayê xwe davêje erdê. Ew asayê Mûsa dibê mar. Ew mar wa sihir ew sihrê ku wa sihirbasa çêgirtiye wa diqurpênê. Wextê ev sihirbaz mucîza Mûsa dibînin şaş dimînin. Dibêjine yaw em meslekê xwe fehm dikin em sihirbaz in. Ev mucîza ku vêga Mûsa şanî me da ev ne sihir bû. Digotin belkî Mûsa cewê sihir şanî wekî. Ev heqeten ev peygamber e, ev mucîze ji Xwedê tê, ev çikî wilo ne mumkîn e. Bayra, ev sêhrbaz çi dibêjin? We elqiye sehretu sacidîn. Wextê ew sêhrbaz vê nakê dibînin, hemen xwe tavêjine secdê. Xwe tavêjine secde û dibêjine Qalû amenna bi Rabbil alemîn, Rabbî Mûsa we Rabbî Harûn. Em teslîm bûn, em îmana xwe Pê ji Rebbê Alemîn tênin. Em Rebbê Mûsa û Rebbê Harûn yeqîn dikin, înan înan mij dikin. Neqeba saniye de mucize dîtin, me kelîma nizane, nizane kîja Xweda dibêje tek Rebbê Alemîn, Rebbê Mûsa û Rebbê Harûn. Çunkî tişkî hê nizanin kîja ev çi Xweda ye, ev Xwedayê Mûsa çilo ye. Ema dibêjine Rebbê Mûsa û Rebbê Harûn kî bê, ew Rebbê Heq e, ew Xwedayê Heq e. Çunki ev tek karê Xwedakê heq wilo bike. Tamam, wilo dibêjin. Payra Firavun çi dibêje wan? Dibêje qalu qala Firavunu amantu bihi qabla an azana lekum. Win berî ez iznê bidime wan. Win îman dikin. Win diçine dînê Musa win qebûl dikin. Berî ez iznê bidime wan. Yani ez Xwedayê we me. Win çilo karine berî izna me herin. Çi dibêje? İnne haza le mekrun mekertumuhu fil medineti li tuxricu minha ehlaha. We pîlan kirdiye. Ey sihrbaz, we tu win û Mûsa we pev re pîlan kirdiye. Hûn dixwazine va qewmê min, ev hemû însanê min ji vê bajarê hûn derxin. Peyre Fîrawn dibêje, Fesewfe te'lemûn, ka bisek hûn ê hê bînin. Ez ê ya we dime we, Leuqati'enne eydîkum we erculekum min xilafin thumme leusallibennekum ecmaîn. Ez ê destê we qet. Ez ê destê we qut kim, ez ê lingê we qut kim û ez ê we salîbê ve daleqînim. Ev sêhrbaz çi dikin? Mucîze dibînin. Dikevine dînê Îslamê, bêjine em îman dikin. Firavun tağutê en bizin zalimê dinyayê en bizin bêje wa ez ê we parçe kim. Ez ê vêga lingê we destê we qut kim û ez ê we daleqînim. Vêga em bernamê çi got bernam? Ya Musa vêga tu mucize şanî me da ka bêje Rebbê xwe berim mucizeke dî bênê berim me destê vî zalimî derxê berim me destê vî zalimî xilas bikê. Dua bike ber alî meke. Ev sêrbaz solo dibêjin piştî ku îmana xwe anîn, piştî ku gotin la îlahe îllallah, piştî ku Rebbê Heq qebûl kirtin û hemû taxût û tiştê çep înkar kirtin, tişkî wilo dibêjin hîç dinya were ser wa, îmtihan were ser wa, hîç nema wê soza xwe vazgeçmiş dibin. Ew çi dibêjin? Qalû inna ila rabbina munqalibûn. Ey Firewn! Tu çi bikê me, em ê zaten em ê vegerine cem Rabbê xwe. Ha tu me kuşt, me bikuje, em ê zaten çine cem Rabbê xwe. Wema tenqimu minna illa en amanna bi ayati rabbina lemma caetna. Ev sadece kîna û nefreta te, întiqama te qarşê me ye, çunkî me ayetê Rabbê xwe dît, me îşaretê Rabbê xwe dît û em ketine dînê heq de. Rabbena efriq aleyna sebren ve teweffena muslimîn. Ya Rabbî sebir bide me û bihêle em musliman bimirin. Bihêle em heyata xwe ser dînê îslam bidin. Meyzênin. Aslında vir ev însan dînê îslamê hiç nas nakin. Dikevine îslamê de dibine musliman, kengî dibine musliman hiç vê îmana xwe nafiroşin. Vê mana La ilahe illallah dibînin, dibêjin em ê ji bona vê kelimê mirin. Însanî îşev La ilahe illallah dibêjin ya ji bona La ilahe illallah ne örf û adetkê xwe ya çep terk dikin. Ne tişkî red dikin, ne mana wê zanin, ne vê tişkî fehm dikin, ne tişkî zanin ema dibêjine La ilahe illallah. Însanî berî vêga dikete zimanê wa, dikete aqlê wa, dikete qelbê wa û dikete emelê wa de. Însanî îşev teqilmîş maye. Ser ziman teqilmîş maye tek. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Halbuki ev aslê dînê İslamê ye. Meyzinin hemû peygamberê ku hatine kîjan peygamber bê? İbrahim qarşi Nemrûd. Hep qarşê wî zemanî zalimî bizin kî bû? Qarşê wî îsyan dikirtin. Qarşê wî taxûtê wî çaxê wî zemanî îsyan dikirtin. Îbrahîm bê qarşê Nemrûd îsyan dikir. Mûsa bê qarşê Fîrewn îsyan dikir. Îsa aleyhîsselam bê qarşê taxûtê Bîzant îsyan dikir. Peygamberê me bê qarşê Ebû Cehil wa îsyan dikir. Yanî reîsê wî çaxî kî bû qarşê wa înkar û îsyan dikirtin. Îşev çi dikin însanê me? Reîsê îşev taxûtê dinyayê ê ku qanûnê Xwedê zaten hîç uygulamiş nakin, pê wa hukum nakin, çi dikin? Wa înkar nakin, wa red nakin. Heta çi dikin? Însanê banî qanûna qarşê Xwedê derdixin, qarşê dînê Îslamê qanûna derdixin, însan jî diçin raa xwe didine wa. Yaw tişkî wilo heye. Musluman kare ra xwe bidê însankî taxût, însankî kafir. Çikî wila ye. Çiqasî ew îslamê banî reîsê dewletê bêje ez musluman im, herê mêşî bike, wextê la îlahe îllallah, wextê qanûna qarşê Xwedê bike, wextê sifatê Xwedê ji bona xwe tetmîn bike, bêje ez jî karim qanûna bidim, ne tek Xweda ez jî karim bidim. Yaw însanek vêga herê ra xwe bidê çikî wilo çê dibe yaw. Walla çikî wilo heye. Ev dî, ma demokratî dînê îslamê ye. Demokratî rêya îslamê ye. Ev sistema demokratî sistema îslamê ye. Yanî peygamberê me demokratî şanê me kirdiye. Tişkî wilo heye. İnsan jî diçin rêya xwe didin. Weke vêga mesela zemanê peygamber haşa we kela Umer ibn Xetab çûbane gotibane ya Resul ez ê ez ê rêya xwe dime Ebu Sufyan Ebû Cehil xerab e ama Ebû Sufyan ne wilqasî xerab e, ez ê raha xwe dimê. Hûn dizane yek raha xwe bidê çi ye? Vekalet. Yanî tu dibêje ez vekaleta xwe dime te, tu ji tu ji karê tu çi bikê bike, bê navê min dikarê bike. Çar sala dikarê vêce hukum bike. Ya Misliman kî berê vêga diçû tişkî wilo dikin. Yani ez ê çima cem Firavun ez ê raha xwe dimê de qanûnê belkî sivik bike de qanûnê Îslam bêne. Ya tişkî wilo heye ya. Însan îşev pê xocayê sexte, pê şêxê sexte tên, demokratî dibêjine tamî ne îslam e ama yek karê weke îslamê qûlamîş bike. Raha xwe mecbûr in bidin de em pere tiştê qencîtiyê ji bo we bikin. Ev dînê îslamê tiştî re qebûl nake asla. Demokrasî ne ji îslamê ye. Însan zaten ê ku raha xwe bide zaten bûye muşrik çunkî tewhîda îslamê fehm nekirdiye hîçkî. Meyzinin ez vêga Înşallah ha belê zor Rabbê Alemîn dibêje hûn dixwazin qizinç bikin ne pê rêya pê rêya demokrasiyê yan pê raya xwe hûn ê qizinç bikin. Tişkî wilo nîne. Yani vêga bêjne belkî çaresiz e. Rêka dî nîne mecbûr em pê rêya demokrasî vê çîkê hal bikin. Tişkî wilo nîne ya. Asla tişkî wilo ne. Dînê İslamê dibêje wela tehinu wela tehzenu we entemul a'lewne in kuntum mu'minin. Hîç netirsin. Hîç xemgîn jî nebin. Win ê qizinç kin. Ama Şert ke tenê. Ku win mukmîn bin, ku win îmana xwe bênin. Ku win heqeten îmana xwe bênin, win tewhîda xwe fam bikin, win tewhîda heqîqî bixine heyata xwe de, win vê tewhîdê mudafa bikin, wellahî billahî soza Rebbê me, Rebbê me hîç derewa nake. Rebbê me soza wî heq e, win ê qizinç kin. Win ê qizinç kin. Ema gerek win îman bikin, gerek win mukmîn bin, gerek win vê dînê îslamê fam bikin, vegerine dînê xwe dîsa. Xwe dînê xwe zan bikin bêjne mastir tiştik bilindtir dînê min nîne. Dînê min tişkî bêje tişkî dî bin de nîne. Yanî ez nikarim bibêje ema ev jî wilo ema bavê min wilo gotine min yan ev şêxê min wilo gotine min. Îslam çi bêje ev e xilas. Wellahî wene dînê xwe hûnê qizinç kin. Rebbê me vê dibêje me. Vêga înşallah ez dixwazim me mana la ilahe illallah çi ye ez bêjime we. La ilahe illallah Mana wê esna zaf sivik e. La ilahe illallah yek bi vê kelimê dikeve dînê îslamê. Ne hûn jî zan. Aslê dînê îslamê ye. La ilahe illallah mana wê xwedakik nîne ji Allah pê ve. Ji tek Rabbê Heq Allah pê ve. Yani xweda nîne ji Allah pê ve. Alimê me vêga tên û dibêjin La ilahe illallah di parçe ne. La ilahe û illallah heye. La ilahe Yanî înkar, red. Îllallah hûn Xwedê qebûl dikin. Yanî Xwedakek nîne. La îlahe. Xweda hîç nîne. Mecbûr xwe temîz û paqij bikin. Hemû pîsîtî, hemû şirk gerek hûn pêşî sîl bikin. Hûn bavêjin anîşkê. Ne taxûtik heye, ne şirîkê Xwedê heye, ne însankî mirî karê bereket û yardimê bidê, ne Urf û adet hene. Ne tişkî qebûl dikim. Ez hemû tişkî red dikim. Ez înkar dikim. Ez ne tişkî qebûl dikim illallah. Ji tek Xwedayê Heq Allah pê ve. Ev la ilahe illallah ye. La ilahe ez hemû tiştê çap ê ku Rabbê min dibêje ne baş in, xerab in, înkar bikin. Ez hemû tiştî red dikim. Çi bê ber bê xem nakî, irq bê, kî bê mesela irqa min bê, însanik bê, sîstem bê, çi bê mesela pût esnam bin ez hemû tiştê red û înkar dikim îllallah ji tek Xwedayê heq pê ve. Alim tên dibêjine îstilahe mana la ilahe îllallah aslında la ma'bude bi heqin îllallah. Yanî kes heq nake ji wî re îbadet û hîzmetê bikin ji tek Rabbê alemîn Allahê heq pê ve. Yanî însanek ne însanek ne ti tişt kes heq nake ji wî re îbadet û hîzmetê bikin ji tek Allah pê ve. Ev mana vê ye. Hûn zanin muşkila îşev en mezin ku de ye? Însan dibêjine îllallah, la îlahê de ye. Însan înkar nakin. Însan hemû tiştê çep înkar nakin. Xwe paqij nakin ew necîs û tiştê ê ku Rabbê me nefret dike paqij nakin. Em dibêjine îllallah, Xweda dixine nav de. Meyzinin. Însanê muşrikî berî vêga ê Mekke Xwedê înkar nedikirtin. Subhanallah Xwedê înkar nedikirtin ha. Ew muşrikî berî vêga Ebû Cehîl, Ebû Lehebê hîç Xwedê înkar nedikirtin. Digotina Xweda heq e, belê Xweda heye. Mey Rabbê me çi dibêje ayete dibêje Qul men yerzuqu qul men yerzuqukum mines semai wel ard Here wan muşrikê Mekke bipirse, ey Muhammed her bipirse. Kî dinya û ezman çêkirtiye û xistiye hizmeta we de? Emmen yemliku sem'a wel ebsar. Kî guh û çav daye we? Kî însana çêkirtiye? Ve men yuxricul hayye minel meyyiti ve yuxricul meyyite minel hayy. Û kî ye ê ku tiştê mirî dîsa heyat dide we û tiştê sax dikuje? Kî ye ê ku va tişta dike? Ve men yudebbirul emr Kî va hemû tişta dike? Ew çi cewab dine we? Feseyequlun Allah. Elbette Allah. Alim bêje fe ev feseyequlun yanî şüphesiz bê şüphe. Tabi Allah va tişta dike. Yanî mantiqsiz ew bêjine Dinya û azma hineka dî yên ev pût çêkirine tişkî çê nabe. Elbette Xwedê çêkirtiye. Yanî ew bêjine kî dinya û azman û însana daye dinyayê ew ê bêjine Xweda va daye. Allah va tişka çêkirtiye. Rabbê me dewamê de dibêje Fequl efela tetteqûn Ê go wilo bê ma hûn hîç Xwedê natirsin ya. Ê go wilo bê ma hûn hîç Xwedê natirsin. Meyzenin wallahi billahi însanê muşrikê berî vêgan vêca meyze ê vêga çina. Ê vêgan diçina cem qebra însanê mirî ya însanê mirî ne fêda wî heye ne bereket karê bidê ne karê arê te bike. Însan diçina wir çi dikin? Bijina yardim û bereketê bide min. Wir şirk dikin. Her boqî Rabbê me dibêje ez bereket û yardimê dine we. Diçine cem şêxa toba şêxa diçine cem şêx tobe dikin. Rabbê me vê qebûl nake. Rabbê me dibêje tobe hûn bikin ji bona min tobe bikin. Ez ê tobê we qebûl kim. İnsanê îşev diçin cem sihra fala ve dikin. Ev şirk hemû. Aynî însanê vêga diçina raa xwe didin. Demokrasî, partiya, irq. Tu dibêjî mesela zemanê berî vêga ez çûme memleket digotine min tamam dînê îslamê ema kurdîtî berî dînê îslamê tê. Pêşî kurdîtî tê berî dînê îslamê tê. Irqbûna xwe bilindtir dînê îslamê digin. Tamam. Yanî demokrasî, partî bê pin pişt Sistemê ê însanana harb qarşı însana dikin harba wan ne ji bona îslamê ye tamam düşmanê wan ne ji bona îslamê ye ev hemû şirk heye heyata we de şirk heye di herê va însanê me vêga bipirsin derkevne derve bêjne kî dinya û azmana çêkirde kî însan dayê dinyayê ew bêje kuro tu çi dibêje here lo xweda çêkirde Allah çêkirde heta belkî wê xebera bêje we jî bêje vêga tu çi dibêje yaw Xweda çi kiriye tebî ema çi dikin şirk jî dikin û Rebbê me îmana wilo qebûl nake. Ya qelbê we de tek Reb heye Xweda Allah heye şirk û Xweda pevre çê nabe ya pîsîtî û necîs heye. Ema pîsîtî necîs wir de hebe hûn jî pere Xweda qebûl bikin ha Xweda tu jî were em ê te jî xilaf de tu jî em qebûl dikin ema vê şirk û pîsîtiya xwe hûn red nakin hûn înkar nakin halbûkî la îlahe Û ger ku pêşî hemû tişta înkar red hemûka bibine alîkî bavêjine çop bibine ser masê daxin û pey re bêjine îllallah. Û nikarine rajina vê qaxetê û tişi xerabî ser yaskin û vir yaskin bice îllallah. Û ez xweda jî yeqîn dikim xwedayê heq. Tişkî wilo hîne ya. Tişkî wilo çi nebe. Mecbûr hemûkî sîl bikin qaxetke temîz û pey re hûn ê ser yaskin îllallah. Kes sik nîne ji tek Rebbê heq Allah pê ve. Tamam. Ev mana la ilahe illallah. Vêga inşallah ez dixwazim şertê la ilahe illallah bêjime wan. Vêga inşallah ez dixwazim şertê la ilahe illallah bêjime wan. Mezin mana la ilahe illallah we fehm kirine lo. La ilahe illallah kes heq nake ji wî re îbadet û hîzmet bikin ji tek Rebbê alemîn Allah pê ve. Yanî hemû tiştekek hûn înkar bikin Hemû tiştê ku şirk, taxût çi bin, zaten ev derzê ku werin ez ê ser taxût û şirk dîsa ştexilm, özel çi ye mana wan? Ema taxût, şirk ev hemû tişt çi hebin, mecbûr pêşî va nake bibin. Berî hûn va çika înkar nekin, hûn red nekin, hûn wa nake bavêjine alîkê tewhîda we nayê qebûlkirdin. Peyre hûn dibêjine îllallah. Tamam? Ev e. Şertê şertê tewhîdê heşt in. Mêzin ev şertê tewhîdê wextê hûn şert ke tenê nekin tewhîda we nayê qebûlkirtin. Mecbûr in hemû heşt şerta qebûl bikin. Ez vêga rab mêzin. Ez ê bêjime min vê mîsalê min cara dî jî dabû we. Ez rab ez mêş bikim. Ez berê xwe bidime vir aylê çepê. Destmêja min nebê. Ewret cihê min min az sê kirtibim. Heta vir bim. Ûrê min lo vekirtî bê. Tazî bim. Mêş bikim. Destmêja min nebê. Mêja min qebûl dibê? Mêja min qebûl dibê? Asla. İnsan ku bêje ev mêş qebûl dike, qebûl dibê. Heya. Ê ku bêje ev mêş tê qebûl kirtin. Heya. Nîne yani. İnsan ku bêje zaten ez texmîn dikim aqlê wî ne ciha. İnsan vêga em were bêje mesela ez ê çim destmêj girim. Em ez rûyê xwe naşom. Ez ê destê xwe şom, ez ê hemû lingê ez ê destmêja xwe girim, em ez rûyê xwe naşom. Û peyre ez ê ême mêj kim. Ez ê mêja xwe kim, ez ê mêja hêdîka kim, ez ê qirata xwe hêdîka xwênim, ez ê ayetê dirêj xwênim, ez ê peyre kevime sicûdê, ez ê dua kim, ez ê hêstirê me ez ê ênim. Ev mêj qebûl dibe? Qebûl nabe. Çima? We şert ke tenê nanî cem. We rûyê xwe neşûşt. Her bi ku hûn rûyê xwe bişon şertê destlimêjê ye. Hûn rûyê xwe neşon destlimêja we nayê qebûlkirdin. Hûn çiqasî mêj bikin ew mêj nayê qebûlkirdin. Çimkî şertê mêjê destlimêj e û şertê destlimêjê mecbûr in rûyê xwe bişon. Hûn rûyê xwe neşon ev destlimêj qebûl nabe. Hûn hemû ka qebûl bikin. Tek şertî tenê qebûl nakin, qebûl nabe. Tamam. Hiç çi nabe. Ya mesela vêga Hristiyanek werê vir. Hristiyanek werê vir. İşte vêcem têne tewhîdê. Hristiyanek werê vêga bêje meyzinin. Tamam ez dînê İslamê qebûl dikim. Ez ê bime Müslüman, ez ê weka mêş kim, ez ê rojî girim. Hemû tişt weke we, ema Îsa kurê Xwedê ye haşa. Ev însan Müslüman e. Pere mere were rûne mêş bike û ema bêje Îsa kurê Xwedê ye. Ev însan Müslüman e. Însanê ku bêje vî zilamê Müslüman heye? Nîne neno. Çünkü însan ki wilo bêje zaten aqilê wî neca. İnsan nikare wilo bê Müslüman. Çima? Çünkü tağuta inkar nekir. Şertê tewhîdê çünkü gelek tehar tağuta red û inkar bike. Tu nikare bêje kurê Xwedê çünkü Xwedê vê inkar vê qebûl nake. Ha ha. Win jî vêga werin însanek were Vêga şert kî vê şertê tewhîdê qebûl neke, tewhîda wî nayê qebûlkirtin, mêja wî nayê qebûlkirtin, îslama wî nayê qebûlkirtin, ew însan muşrîk e, hîç tişkî wî nayê qebûlkirtin. Bewlo mecbûr va şertê tewhîdê bêne cih. Ev kî bê, peygamber bana kî bana ku şertê tewhîdê newêne cih, dînê îslamê derkeve. Ne em vê nakê dibêjin, ev Rebbê me ayeta dibêje. Zaten ez ê vêga ayeta were xwînim. Şertê pêşî ê tewhîdê çi ye? Kefertu bit tağut. Tağutê înkar bikim. Ev aslında sebeba ê ku hemû însan dikevin aslında şirkê ev e. Çimkî tağuta red û înkar nakin. La îlahe nabêjin. Naxine qelbê xwe fehm nakin. La îlahe işte tağut hemû înkar bikin. Tağut çi ye? Ez dixwazim înşallah derza ku were ser tağutê were biştexim. Çimkî tağut özel ez xwe me derzê bêjime we tağutê berî vêga kî bûn, tağutê vî çaxê kî ne û çilo karê va tağuta red û înkar bike. Tağut hemû tişt ê ku qarşê Rebbê me bê ev tağut e. Hemû tişt ê ku ne ji Îslamê bê tağut e. Mecbûrek înkar bike. Tamam. Rabbê me ayetê de dibêje Femen yekfur bit-tağut ve yu'min billah feqad istemseke bil-urvetil wusqa. Ew ê ku vê tağutê red û înkar dikin û îmana xwe pê Xwedayê xwe tênin, hewa nake xwe devereke saxlem zem kirtiye, lenfisame leha, û ew devera ku xwe zem kirtine ew hîç naşkê, ew hîç nahejê, ew wilqasî sabît e kî hîç naşkê. Em eger ku çi bikin? Tağuta înkar û îmana xwe Allah bênin. Me vir çi tê? Nabêje pêşî îman payra tağut înkar. Pêşî înkar. Pêşî gek wan tağuta înkar û red bikin. Payra hûn Xweda qebûl bikin payra we xwe deverke sabît zam kirtiye. Şertê diduwa ê tewhîdê çi ye? Îlim. Eksê îlim çi ye? Cahil, cehil. Mesela tewhîdê de hûn nikane cahîl bimînin. Mesela tewhîdê gelek her însan ê dinyayê mecbûr vê tewhîdê fehm bike. Çimkî sebeba ku em hatine dinyayê tewhîd e. Asla asla em hatine vê dinyayê ji bona vê tewhîdê. Mecbûr her însan vê tewhîdê zanibe. Gerek vê tewhîdê fehm bike û vê tewhîdê bixê qelbê xwe. Rebbê me ayetê de dibêje Fe'lem ennehu la îlahe îllallah. Zanibe, bielme Xwedakek ji Allah pê ve, ji Rebbê Alemî pê ve nîne. Rebbê me vir dibêje, alim dibêjin ev fe'lem me'na wê emir e. Hemen kengî hûn bibine Misliman dîrek îlk hûn bielmîne pêşî çi ye? Tewhîd e. Îşev însan diçine îlm dixwînin, fiqih, hedîs, çi bê xem nake. Ema îlma en mezin dinyayê tewhîd e. Mecbûr her kes tewhîdê zanibê. Weke mesela însan tên mana wê nizanin. La ilahe illallah çi ye? Cana reportaj Tirkî hene çêdikin însana dipirsin ya abê la ilahe illallah çi ye? Mana la ilahe illallah çi ye? Ya însan nizan la ilahe illallah çi ye? Hûn dibêjine vêga ya însan zanin wallahi zehf însan mana la ilahe illallah nizan çi vêga. Sisê şertê tewhîdê çi ye? Yeqîn. Eksê yeqîn çi ye? Şek, şüphe ye. Wextê tew wextê hûn bikevine vê tewhîdê de şubhe û nikane bikevine şubhe. Piştî we vê tewhîdê qebûl kir û nikane bikevine şubhe. Eceba ema ma karê wilo jî bê yên mesela ku şubhe bikevine qelbê we vê mesela tewhîdê de o zaman tewhîda we ne yeqîn bû. Mecbûr tewhîda xwe yeqîn bênin. Rabbê me Quran de dibêje İnnemal mu'minûne ellezîne âmenû billâhi ve rasûlî thumme lem yertâbû. Ha ew mukmînê heqîqî ew in ê ku îmana xwe ji Xwedayê xwe tênin û îmana xwe ji peygamber tênin, peygamber yeqîn dikin û piştre nekevne şubhê de. Ha ev însanê mumîn ev in. Yanî vêga mesela û vê tewhîdê qebûl bikin. Bayra mesela dinya werê ser we fitne werin. Mesela ev însan ama ev şêx wilo dibêje, xocayê me wilo dibêje, ama yaw ma tek tu wilo dibêje, ma o zaman hemû însan dibine muşrîk. Me hîç keskî dî wilo hes nekirtiye ji tek te ve. Yanî ez nizam ha eceba tu bi rastî doğru çünkü kes wilo nabêje hemû însan ne wilo ne. Got wilo bê hemû însan o zaman muşrîk in. Ha ev şubhe ye. Tu wilo bêjî tu bikevî şubhe. Delîl nebî tu bikevî şubhê de o ziman tewhîda te zaten ne saxlem bû. Tewhîda te zaten wê rokê şikest û pere zaten tu jî dînê îslamê derket. Çar, Şertê tewhîdê çi ye? Îxlas, îhlas. Îhlas eksê wê çi ye? Riya. Wextê hûn vê kelîma tewhîd bêjin, La îlahe îllallah ne ji bona zilamê xwe, ne ji bona pîreka xwe, ne ji bona dê bavê xwe, ne ji bona meqam, ne ji bona pera, ne ji bona însan we bibînin, ne ji bona kesikî tek ji bona Rebbê Alemîn. Çunku Rebbê me me daye dinyayê û wî vê emir daye me. Ez La îlahe îllallah dibêjim dinya Qarşi min bê. Ez tenê vê rê jî herim, ez ê bêjime la îlahe îllallah. Çima? Çunkî ez vê nakê ji bona Rebbê xwe dikim. Rebbê min emir daye min, ez vê nakê ji bona Rebbê xwe dikim. Hemû însan vê rê herin, hemû însan bêjin ez dîn im, ez vê rêya xwe terk nakim. Ez ê pê îxlas, pê qelbê temîz, pê qelbê muxlîs ez tewhîda xwe ji bona Rebbê xwe tênim. Rabbê me ayetê de dibêje Wema umiru illa liyabudullaha muxlisina lehu dîne hunefae Me sadece emîrke tenê daye we, me gotiye we wextê hûn îbadetê Rabbê xwe re bênin, wextê hûn îbadetê ji bona Rabbê xwe bikin, pê muxlîs, pê qelbê îxlas re bikin û dînê xwe de dost û sabît bin. Dînê xwe de durust bin û tek ji bona Xwedê xwe bikin. Hîç pişta xwe nemeyzinin, rêya xwe dewam herin. Pêşiya rêya we peygamber va rêya çûna. Hûn vê rêyê xwe herin. Ve eqîmû selate ve yu'tû zekat û mêja xwe bikin, zekata xwe bidin ve zalike dînul qeyim. Ha ev dînê dorê ev e îşte. Dînê heqîqî ev e îşte. 5. Şertê tewhîdê çi ye? Sidq. Eksê sidiq çi ye? Kezib, derew. Vêga wextê însanek bêje la îlahe illallah ew ê Rebbê me wî îmtihan ke. Weke mesela vêga însan ê go hemû zemanê berê vêga peygamber wextê digotin la îlahe illallah wa îmtihan bûn. Peygamberek nebû ê go nedihate wê îmtihanê. Mûsa bê, Firavun bê, Îbrahîm asa avêtine agir, Yahya aleyhisselam serê wî jê girtin. Nelo, Yûnûs peyra, Nûh aleyhisselam nema karîbû 900 sala, 950 sala dava kir. Însan hep zulm dikirtin. Peygamberê me îşkence ku qarşî wî kirtine. Însanê ku bêje la ilahe illallah însan ew ê kevê îmtihanê de. Rabbê me Qur'anê de dibêje sûre Ankebût Elif Lam Mim أحسب الناس أن أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون İnsan dibêje belkî ku bêje la ilahe illallah em ê bela xwe wî berdin. Welaqad fetenna allezîne min qablihim Me însanê berî we, me ê ku berî we hatine, me wa îmtihan kirtiye. Ema çima? Çima Rabbê me wa îmtihan kirtiye? Çünkü feleya'lemenne Allahu allezîne sadequ ve leya'lemenne el-kazibîn. Da Rabbê me nava we de ê sadiq derxê û ê derewcî derxê. Rabbê me piştî we piştî hûn bêjine la ilahe illallah, piştî we gote la ilahe illallah ew ê zehf îmtihan êne we. Wallahi ew ê zehf îmtihan êne we. Mêze weke ew Bilal Habeşî gote ehed ehed rêya xwe terk nedikir. Sadiq ma. Weke ew sêrbasê Mûsa wextê Firavun got ez ê destê we qut kim, ez ê lingê we qut kim. Çi digotin? La ilahe illallah. Terk nedikirtin. Rabbê me wa îmtihan kir û çi bû? Ew însanê sadiq bûn. Soza xwe sadiq bûn. Hîç soza xwe terk nekirdin. Ne piştî îmtihanik hat, wextê tiştek pere problemek hat, a însan ser me diştexilin, yan îşte ev polîs ew ê ne mala me, ew ê bi çika me, ew ê kevê bin belkî pasaportê me, belkî em nema kane bikevine vê dewletê, walla em nizanin. Ha ev derewcî ne. Ew ê Rabbê me rokê we îmtihan kê, çunkî Rabbê me dixwaze bibîne ê derewcî kê, ê derewa dikê û ê sadiq kê. Şertê şeş ê tewhîdê çi ye? Mane di şert. Bena. Muhabbet. Qarşê muhabbet çi ye? Eksê wê çi ye? Buğz. Muhabbet hezkirtin e. Mecbûr in hiş wî Rabbê xwe bikin. Mê Rabbê me Qur'anê dibêje ve minen nasi men yettexizu min dunillahi endaden. Nava însana de ê wilo hene 40 hiş Rabbê xwe dikin, 40 hiş Îslam û Xwedayê xwe dikin, hiş tiştê dî jî dikin. Çilo mesela hûn hiş Îslam, hûn hiş Rabbê xwe dikin, hiş örf û adetê xwe dikin. Wextê örf û adetê we têne pê Îslamê şerîata Rab yek, nizan çi bikin. Xwe cana ji bona örf û adetê çîk dikin. Dibêjin em ê vê nakekin. Yan pere bê, mal bê, mulk bê, zarok bin. Rabbê me ama çi dibêje? Wellezîne amenû eşeddu hubben lillah. Ama însanê mukmîn şiddeti tek hiş Rabbê xwe dike. Yani Rabbê me bêje însan hene qebawe de dibêjine em îman dikin. Ama ew tam îman nakin, çilo hiş Xwedayê xwe dikin, hiş tiştê dî jî dikin. Ama însanê mukmîn zehf hiş Xwedê dike. Ji bo navî tek heskirtina Xwedê heye. Meyzinin wextê vêga wextê vêga win hiş keçikê bikin yên vêga keçik çi bêje wan nelo hûn vêga dixwazin hene cemê. Mesela berî pîrek bêje were cemê hûn ê çine cemê nelo. Hûn ê çine cemê. Berî ew bakî we hûn ê çine cemê. Çima hûn dixwazin nêzîkî wê bin. Mesela pîrek zewicê nelo. Berî îslamî were marê ew xwarina wê hazir kir. Çima hişê dike. Berî îslam bêje bo namî çêke ew pîrek çêke. Çima Çimkî dixwaze îslamê wê pê wê razî be. Dixwaze çimkî his, hiskirina win jî heqeten his Rabbê xwe bikin. Wextê eşqa we qarşî Rabbê we, hiskirtina we qarşî Rabbê we saxlem bê, winê hemû tiştê winê ji bona Rabbê xwe kin. Win nabêjine o dîsa mêja esr hat. Winê bêjine elhamdulillah mêja esr hat. Ez ê dîsa ez ê dîsa çime mêja xwe ji bona Rabbê xwe kim. Qur'ana mala we ya ku salkî du sala We wir xistine nava tentene de xweşik we daleqandiye û dibêjin ew xanî wan muhafaza ke we wir daleqandiye ema wextê hûn heqeten hiş Rabbê xwe bikin hûn dixwazine Rabbê we eceba çi dibêje vê Quran de mana vê Quranê çi ye Rabbê me çi dibêje vê Quran de ez dixwazime zanibim yanî Rabbê me êgo ez wiqasî hiş çêkim êgo min dayê dinyayê min re mektûb kê şiyandiye Quranê min re şiyandiye û ez daleqênim ez hîç naxwênim Tişkî wila heye. İnsanê ku hiş çêdikin mektûb kê were dişînê, hûn jî asê dikin, hûn hîç naxwînin û dêne anîşkê. Tişkî wila heye. Hûn ê heme vek hûn ê xwînin. Weke Quran. Wextê hûn hiş Rabbê xwe bikin, hûn ê wê Quranê raj, hûn ê vek hûn dixwazine mana wê, hûn dixwazine fam bikin Rabbê me çi dibêje, çi emir didê, çi dibêje. Ama maalesef îşev însan muhabbeta wan û li qasî Xwedê re nîne. Heft, şertê tewhîdê çi ye? Qebûl. Eksê qebûl çi ye? Red. Mecbûr çi İslamê de hebê hûn qebûl bikin. Çi bê? Meyzin Rabbê me dibêje Qur'anê de İnnehum kanu iza qila lehum la ilahe illallahu yestekbirun. Wextê me gote wa Xwedakek ji Allah pê ve, ji tek Rabbê Heq pê ve nîne, yestekbîrûn, xwe wilo rakirtin û kîbirlî bûn, kîbira we hebû. Bere çi digotin? Digotina ve yeqûlûn ve yeqûlûne a inna letarikû alihetina alihetina li şairî mecnûn. Bere wextê dibêje wa me sewena dînê Îslamê tewhîdê qebûl bikim, va tiştê çep, va örf adetê ku qarşê Îslamê ne înkar bikim, neçina cem va însanê miriya, zaroka yardim tişkî wa bixwazin ev nikane arîkarî bidine wa, neçina raa xwe nedin çimkî ev şîrk e, ev ne baş e, çi dibêjin? Kibirî dibin. Tu vêga dibêjê min. Tu dibêjê min pereha. Ve yeqûlûne a inna letarikûn alîhetina li şairî mecnûn. Tu ê mecnûn ê ku serê te ê dîn ê serê te hatiye şûştin. Tu dibêjê min ez va hemû tişkê xwe terk bikim ji bona te? Ha ev însanê kibirlî ye. Ha ev însan muşrik e. Çünkü şertê qebûl ê şertê heşt ê heft ê tewhîdê qebûl nekirtiye. Mecbûr tewhîdê qebûl bike. Tu qebûl neke çünkü ji wî te ez qebûl nakim. Ha mesela vêga çünkü ev kurê min e dibêje min ez qebûl nakim. Çima piçûktir min e ma çilo ka min biya wî bikim. Tu vê nake bike tu muşrik î. Çünkü em Rabbê me çi bêje em wê qebûl dikin. Ev dîn ne dînê min e, ne dînê bavê min e, ne dînê bavê we ye. Ev dînê Rabbê me ye. Rabbê me çi emir daye mecbûr em vê bikin. Tamam. Ev şertê tewhîdê ye. En son şertê tewhîdê çi ye? Ê heşt înqiyat. Eksê înqiyat çi ye? Terk. Înqiyat yek wê tewhîdê bixe emelê xwe. Yek wê tewhîdê terk neke. Rabbê me dibêje ve enîbû îlâ rabbikum ve eslimû lehu min qablî en ye'tiyekumul azâbu thumme lâ tunsarûn. Vegerine cem Rabbê xwe û Rabbê xwe teslîm bin berî ezab were we û kes nema alî we kin. Meyzin vêga hûn bêjin mesela temam min vê tewhîdê qebûl kir. Min hemû tiştî fehm kir. Ez zanim em ez bi vê nake emel nakim. O zaman çi dibe? Hûn dîsa ne Müslüman. Çünkü mecbûr hûn înqiyad bikin, hûn vê tewhîdê hûn fehm bikin bixin emelê xwe. Meyzin ev tiştê ku ez vêga vir dibêjim, ez nabêjim me mesela tiştê heram û helal çi ne. Mesela her însan karê heram kê bike. Mesela vêga yek karê herê zina bike. Ew hemen yek nabê kafir. Çikî û nîna nabêjin. Ev mesela em diştexilin tek ser dînê aslê dînê tewhîd çi ye û şirk çi ye em va dibêjin. Mesela vêga Müslümanek rabe herê heram bike bike şerabê vexwe zîna bike em nabêjin ew însan bûye kafir. Em heqê me nîne kê. Ew Rabbê me neqeba wî Xwedayê wî ye. Xwedê karî wî afetmiş ke, karî wî afetmiş neke. Em bêjine vir înqiyad, em bêjine ser tewhîdê. Ev tiştê tewhîdê mecbûr in qebûl bikin. Ev hûn xetekê bikin hûn vir tişkî nekin hûn dînê Îslamê derdikevin. Mesela tewhîdê de mazeret nîne, hîç mazeret nîne. Û nikane bêje ez nizanîbûm yan em temam xem nakê carekê. Tewhîdê de mazeret nîne. Rabbê me vê qebûl nake. Heram helal hûn karine bikin. Rabbê me afetmiş dike. Ema şirk qebûl nake. Rabbê me şirkê afetmiş nake. Bewlo şerta sonê piştî we vê tewhîdê fehm kir, we qebûl kir, we xiste qelbê xwe de, We hemû tişt înkar kir, we tek vî Rabbî xiste heyata xwe de, hûn ê çi kin? Hûn ê vê tewhîdê mudafa kin. Hûn ê vê tewhîdê hûn ê mudafa kin, çilo hûn malê xwe, namûsa xwe mudafa dikin. Û nahêne tiştek were ser vê tewhîdê. Tiştê ku tewhîd Rabbê me bêje ev çep e, em ê em jî bêjin ev çep e. Tiştê ku Rabbê me bêje ev doğru ye, em ê em jî bêjin ev rast e, ev doğru ye. Tiştê Rabbê me bêje emir bikin, em ê wê kin. Tiştê Rabbê me bêje vê nekin, înkar bikin, em ê vê înkar kin û nakin. Ha ev tewhîd e, em bêjine ev înqiyad. Rabbê me bêje ev hevalê we ne, ev hevalê me ne. Rabbê me bêje înnemal mu'minûne îxve, em birayê hev in, em birayê hev in. Tu ereb bê, tu reş bê, tu spî bê, tu kî bê em nake, em birayê hev in. Rabbê me bêje irqbûn nîne, we men daa îla esabîye feleyse minnî. Em nabakine esabîye. Em nabêjin em kurdîtî, tirkîtî, wek Atatürk'in ev însanê ku hatine, ev taxûtê hatine, em Türk in, em Ereb in, em Bosna, em ev in. Tişkî wira em qebûl nakin. Rabbê me qebûl nake. Ev mesela tewhîd e. Ev mesela tewhîd û şirk e. Em nabêjin herar û heram û helal û şerabê vexwin dînê Îslam derkevin. Em tişkî wilo nabêjin. Em bêjin urf û adet ê ku qarşê tewhîdê were. Urf û adetê ku çap ê ku qarşê dînê Îslamê ê ku qarşê şerîata Rabbê me were ê ku însanê muşrîk xistine dînê dînê me de urf û adeta me de. Em va urf û adetê cahîliyê em qebûl nakin. Peygamberê me aleyh selatu weselam veda xutbeya xwe de dibêje mi urf û adetê cahîliyê min xistiye bin lingê xwe de. Îşev însanê me çi dibêjin? Urf û adetê me em nikarin înkar bikin. Urf û adet zaf önemli ye. Ya wan bêjine urf û adet qarşiyê Îslamê Rebbê me em ewlo nabêje. Ê bisek lo ma vêga çend sala me ber vêga wilo kirtine ma vêga em vêga degîş bikin. Însanê wilo bêje tewhîdê fehm nekirtiye. Çi qasî bêje ez Musluman im. Çi qasî mêşî bike mêja wî qebûl nabe. Rebbê me vê mêjê qebûl nake. Çi qasî mêşî bike. Em qarşiyê însanê ku werin bêjine ev qanûn Rabbê me dibêje tek dinyaya Rabbê me de tek Rabbê me karê qanûna bidê. Hukum ya wî ya. Însan werin vêga vê dinyayê de bêjin ya Rabbî temam em te qebûl dikin em heyata xwe ya sosyalê de yanî mesela ticaretê de tamam ya Rabbî faiz heram ama em çi bikin? Faizî de ticaret em te qebûl nakin. Ya mesela Mîrasê de tamam mîras ya Rabbî tu dibêjî wilo wilo ye ema mîras de em te qebûl nakin piçikî zor e zeman degîş bûye. Mîrasê de em qebûl nakin, ticaretê de em qebûl nakin. Yanî sosyal heyata xwe de em Rabbê xwe qebûl nakin ema wextê te ya wextê em qistexanê wextê em dimirin pere em Yasînê ser wa bixwin. Ya tişkî wilo nîne. Rabbê me ne tişkî wilo ye. Rabbê me çilo dibêjî em pê lingê kîjan lingî bikevine tuwaletê û pê kîjan derkevin Rabbê me sosyal çilo em ticaretê bikin. Çilo em mîrasa xwe bi pay bikin? Em kîjan qanûnê uygulamiş bikin? Em kîjan hukmê uygulamiş bikin? Rabbê me hemû tiştî gotiye. Însanê ku werê va çike qebûl neke û qarşê va were. Em bi ser va însana tiştan. Ha ev şirk kirine. Ev însan ne Müslüman e. Çünkü înqiyat nekirine. Son şertê İslamê tewhîdê qebûl nekirine. Nexistine heyata xwe. Bewlo piştî we îlim, piştî we tağût we înkar kir. We taxût înkar kir. Win mana la îlahe îllallah win zanin. Win bi îxlas vê nake bêjin. Win. Yani ne ji bona hineka tek ji bona Rabbê xwe. Win dost zor bin, soza xwe sadiq bin. Win pê muhabbet, pê aşq û hiş vê Rabbê xwe bikin. Tamam. Win vê nakê qebûl bikin. Vê tewhîdê qebûl bikin. Win peyra vê nakê înqiyat bikin bixina heyata xwe de. Tamam. Bixina heyata xwe de. Peyra tewhîda we tê qebûlkirtin. Peyra tewhîda we hate qebûlkirtin. Elhamdulillah peyra win ketine dînê Îslamê. Piştran ketine dînê Îslamê. Berî veh hûn qebûl nekin û nakem dînê Îslamê. Vêga hinek tên bijina ya ew mesela ew Firavun, ew zamanê Firavun de ew sihirbaz, neqeba saniye de va tişke elimîn. Tabî elimîn. Neqeba wa saniye de muhabbeta we, eşqa we qarşî Rabbê we çiqasî bû? Hîç ne xema wa bû. Hemû tiştê ku Mûsa gota wa qebûl kirtin, wê sanî de qebûl kirtin. Wa taxût Firawun red kirtin, red kirtin. Wê tewhîdê înqiyad xistine emelê xwe, emel kirtin. Sadiq bûn, sadiq bûn. Got ez ê wa kujim, dîsa terk nekirtin. Ha ew Ew sîhrbasê Mûsa neqeba saniyê de va hemû şertê tewhîdê xistine heyata xwe de. Ev ne ev ne şertê ê ku em salkê vêga ser va ders çêkin, sohbet û vaaz bikin. Ev aslında fitreta însan e. Aslında fitreta însan vê hez ke bije aslında zehf doğru ye. Çimkî fitreta însan vê nake ew ê qebûl ke. Tamam. İnşallah ev şertê tewhîdê mecbûr her musliman vê qebûl ke. Însanek vê qebûl neke tewhîda wî nayê qebûlkirtin. Ser wê inşallah Mana la ilahe illallah we fam kir inşallah şertê tewhîdê heştin derza ku were inşallah em ê ser meseleyê önemlî ştexlin şirk çi ye yani şirk yek çilo şerîk dike yani yek çilo qarşî Rabbê xwe şirk dike ez ev şirk çi ye yani wulqasî xeraba Rabbê me qebûl nake pişta taxût çi ye kî ev taxût ev taxût çi ne inşallah em ê wilo dewam kin Ji bona îşev ev derza me bû. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn.